Li Denizlî agir bi kargeheke cil û bergan ket. Piştî agaderbûna gelek timên agir ve mirandin û tenduristî bo cihê bûyerê hatin şandin. Li qezaya Pamukkale ya ser bi bajarê Denizliyê, Tirkiyeyê agir bi kargehekê çêkirina cil û bergan ket û di demeke kurt de agir li tevahiya kargehê belav bû. Piştî agahdarbûnê gelek timên agir ve mirandin, tenduristî û polîsên bo cihê bûyerê hatin şandin. Kargeh şewitî û nêzîkî 2 saet û nîv agir berdewam bû û tîmên agir ve mirandinê bi 20 otomobîlan hewildan agir ve mirînin. Ev bûyer li taxa Korucaka Pamukkaleyê saet 3:30 serê sibehê îro çêbûye û heta niha nayê zanîn ka sedem çi bûye. Karkeran ji hewildan kelûpelên nav kargehê derxînin derve û heta niha derbarê zerar û ziyanên de ti agahî nehatiye belavkirin.